Ya Rebbî, hemd bo te bit wekî tu yê ji hejî. Yê êkê tu yî kes berî te nebûye û yê dîmahiyê tu yî kes piştî te nabit. Çav ji hindê dikêmtir in ku te bibînin û azman ji hindê bêzartir in ku wesfa te bi timamî biden. Hemd hemî bo te bit. Her tiştekê heyî te bi şiyana xwe ya bêtuxîb afirandiye. Bi meşîeta te ew bûne xudan hebûn û bi îradeta te ew keftine ser rêkê. Bi hezkirina te her êkî semta xwe zanî û ew ê paş keftî bêyî te neşêt pêş bikevit û ew ê pêş keftî bêyî te nedişiya li paş bimînit. Hemd bo te bit. Her êkî rizqekê destnîşankirî te yê bo danayî. Ne kes heye bişêt wî kêm biket û ne bi kesê vet êt wî zêde biket. Û wekî wî rizqî ecela her êkî ji wan te ya danayî. Ep mirinê te ew hemî bêzar kirin. Heçiyê roja wî hat, gavekê neşêt pêşve biçit, ne paşve. Hîkmet her ya te ye û hêbetî bara me ye. Ya Rebbî hemd bo te bit. Eger te berê me nedaba hindê ku em bizanîn hemda te bikeyîn, em wekî wan yêt te naniyasin da ji rizqê te xwîn û şukra hindekê dîkeyîn. Da di nav qenciyê te de rabîn û rînîn û mineta hindekê dî rakeyîn. Vêca hemd bo te bit ku te xwe bi me daye niyasîn û hemd bo te bit ku te berê me daye hindê em hemda te bikeyîn. Hemdeka wisa me hind bilind biket ku em hejî razîbûna te bîn. Ew razîbûna tariya qebrî li ber me rohin biket û rêka biheştê li ber me bi sanahî bêxit. Roja dilê saxlem bi tenê mifayî digehîn te Xudanî. Ya Rebî hemd bo te bit. Te hind rizqê helal û paqij bo me kire qismet ku em dergehê hewceyê di navbera xwe û her êkê dî de ji bilî te bigirîn. Emir te li me kir da taetê me biceribînî û nehî te li me kir da şukra me biceribînî û demê emrê te me bi cih neînayî û me xweşnehiya te nedaye paş, te lezit uqûba me de nekir. Û te xezeba xwe zî bi ser me de neîna. Bi rehma xwe te keremit gel me kir û bi dilovaniya xwe te lê girtina xwe paş êxist. Û te destê qenciya xwe bo me dirêj kir û rêka kerema xwe li ber me vekir. Vêca çawa em hemda te nekeyîn? Yan çawa dê hemda te keyîn? Hemd bo te bit. Çend me xweşrêka tobê dîr êxist, hind em nêzîkit kirîn. Em ep lez ep nik gunehê ve diçûyîn û te xweş em ep nik xêrê ve pal dayîn. Roja me qesta bêemriya te dikir, perdeyê sitareyê te bi ser me de diîna xwarê. Û eger te viya ba, Tu dişiyayî şerma me di nav ebdêt xwe de bibeyî. Gunehêt me eb nikte ve bilind dibûn û rehma te bi ser me de dihate xwarê. Sineta xwe ed ummetêt borî de te digel me bi kar neîna. Barê me te sivik kir û hind delîveya lêvebûnê te da me ku êdî kesek ji me çi hêcet nebin eger eb layê hîlakê ve çû. Hemd bo te bit. Wekî melaîketê te yê nêzîk û pêxemberê te yê xweştivî û weliyê te yê xudan qedir hemda te kirî. Hemdeka bilindtir ji her hemdeka hebit. Ka çawa Xwedayê me yê bilindtir e ji her mexlûqekê heyî. Hemdeka hind bit ku cihê her qenciyeka wî digel me kirî bigirit. Hemdeka wek qenciyê tu wî ya bêdîmahî. Hemdeka bibte egera razîbûna wî û rêka xefirandina wî û rêbera çûna me bo biheşta wî. Hemdeka em pêş weliyê tu yê bextewer bêyne hijmartin. û ji bextreşê di ser de çoyî bêyne vavartin. Ey Xwedayê girêkê asê e bi te vedibin û dijwariya tengaviya e bi te dişkên. Ey Xwedayê hîviya derkeftina ji giriftariya me te bi tenê heyî. Her tiştekî asê li ber şiyana te yê stûxar e û her rêkeka bi sanahî bit te bi kerema xwe egerê tu yê li ber me yê dixweş kirîn. Qedera te bi her tiştekê bûyî yan dê bit geriyaye. Lew kesê çi hêz û şiyanek beramber meşîeta te nebûye û nemaye. Tu yî yê di tengaviya de hewer diçine nik û di nexweşiya de dua jê diêne kirin. Demê çirê nemînin ber dimînne li te û gava dergeh hemî hatine girtin qesta te diête kirin. Xem naête ladan û nexweşiyek naête rakirin ew nebit ya te hezkirî û barekê giran bêyî meşîeta te naête sivikkirin. Ya Rabbî halê me li ber te yê veşartî nîne û zanîna te bi daxwaz û miradê me ya dîr nîne. Bar yê giran bûy û tu dizanî û nexweşiyê dora li me girtî û tu bi tenê yî dişêyî wê rakey û xweşiyekê pêş ve bidanî. Ya Rabbî ka çawa te bi qedera xwe hal li me teng kir, bi kerema xwe tu wî li me fireh bike. Ya Rabbî tiştê te îna kesek nîne bizivirînit û yê te zivirand kesek nîne bişêt wî bînit. Dergehê tu bigirî bi kesê ve naêt veket û yê tu vekeyî bi kesekê ve naêt bigirit. Yê tu piştevaniyê bo bikeyî kesek nîne wî şermizar biket û karê tu bi sanahî bêxî kesek nîne bişê tu bi zehmet lê biket. Hewara me tu yî. Bi hêz û şiyana xwe dergehê ferecê li ber me veke. Rêkê di xêrê û bexteweriyê nîşa me bide û li ber me bi sanahî bêxe. E bi kerema xwe me neêxe bin barê xem û kovana. Rehm û dilovaniyeka berfireh ji nik xwe bi ser me de bîne û rêka derkeftina bi sanahî ji her tengavî û nexweşiyeka hebit bike bara me. Piştevan û harîkar bo me her tu yî. Bibe piştevan û harîkar bo me. Me ji hemî ataf û belaya biparêze, eger çi em ji hejî wê çendê nebîn jî, ey Xudanê fezl û qenciya mezin. Ya Rebî, em xwe bi te diparêzîn ji dijwariya qelsiyê û fîriyana kerbê û bi servehatina hesîdiyê û nemana sebrê û kêmbûna qenaetê û xirabiya exlaqî û ariyana dilçûna û dîkeftina hewayê nefsê û piştdana hîdayetê û keftina di xefletê de û hecêkirina zulmê û biçûvenegirtina guneha û çavlêkirina betrana û kêmkirina hejara û hêlana şukrê sera wan qenciyê te dayne me. Ya Rebî, tu me neke ji wan bextreşa yê piştevaniya zalima diken û xelkî bo rêka wan gazî diken û neyaretiya Xudanê di heqiyê diken, eger xwe ew di kêm û xerîb û bindest jî bin. Ya Rebî, tu me neke ji wan nezana yê bi gelekiyê di ser de diçin û heqiyê bi mezina diniyasin. Û bê zanîn berib zanînê ve diçin. Ya Rebî, tu me neke ji wan bêbexta yê di dilê wan tijî xiş û fêlbazî e di derheqa beniyê te de. Û tu me neke ji wan yê di îcaba wan bi karê wan hîviya li ber singê wan pan û fireh diket. Em xwe bi te diparêzîn. Ku em ji wan kesa bîn yê eger mane bi tenê e digel wî tiştê te heram kirî pê lê bidanin. Yan eger şeytanî yan siltanî ew bo xweşiyê erzan gazî kirin e bi nik ve biçin û. Xwe bi dest ve berden. Ya Rabbî, ey Xwedayê çi dîmahî bo ecêbiyêt meziniya wî neheyîn. Xwedanê çi dîmahî bo milkê wî neheyî. Ey Xwedayê çi fena bûn ji xizînêt rehma wî negirin. Yê çi dîtin negehnê. Û tiştê aşkere û veşartî li nik wî wekî êk. Tu me ji wê rîreşiyê biparêze ya ji egera kirêtiyêt me digehte me. Ji ber wan gunehêt me kirîn û wan xirabiyêt em zêde bi nav.